Niha em çin xweşî li gel dostan. Delara Mihemed zarokek e yan jî bêjim medyakareke temen 11 salî ye. Delara Kurdeka Rojavayê Kurdistanê ye. Di radyoyekî de kar dike, bernameyekî wê yê zarokan heye. Bernama bi zimanê Almanî ye bi navê Mit Delara. Delara Mihemed ji Almanya bi riya Skype'î li gel me ye. Beriya ku em biçin cem wê, parça vîdeoyekî wê heye ka em hev re temaşe bikin. Hallo liebe Freunde, heute werde ich euch nochmal über ein, ein wichtiges Problem erzählen und ein paar Lösungen finden. Es tut mir leid für den letztes Mal. Letztes Mal konnte ich leider nicht kommen, weil im Radio Wüstewelle mit Dilara ein Problem passiert ist. Aber weil, weil ich will nicht, dass ihr was verpasst. Dafür habe ich jetzt eine Aufgabe, also ein Problem dabei, die wo ich das eigentlich im Mittwoch sagen musste. Aber jetzt mal los. Heute ist unser Problem über Internet. Ich werde euch sagen, was daran so gut ist und was daran gar nicht gut ist. Aber als erstes stellt ihr mal euch vor, dass Internet wie ein Meer ist. Eine riesengroßen tiefen Meer. Ganz viel Filme, sogar im Tag 10 Stunden. Dann geht ihr unter tief, tief, tief im Meer. Dann könnt ihr ja nie mehr rausgehen, weil ihr ganz lange im Film schaut. Aber meine Lösungen werden euch beschützen. So, ihr weißt ganz bestimmt, wo ich bin. Ich bin in Stübingen. Es ist eine ganz schöne Stadt. Aber jetzt mal, ich werde ein paar Leuten fragen, wie viele Stunden die im Internet bleiben und wie viele Stunden die ihre Kinder erlauben, wie viele Stunden die bleiben. Wie viele Stunden bleibt eure Kinder im Internet? Gute Frage. Also meistens 2 Stunden, aber wir versuchen das weniger machen. Aber manchmal die Internet oder iPad, es ist besser, als die rausgehen mit schlechten Freunden haben. بینەرانی بەڕێز ئێستا دیارە دلارا محەممەدمان لەگەڵە کە میدیاکارێکی زۆر ناسراوە و بچووکترین میدیاکارە کە بەو ڕێژەیە فانی هەبێ هەواداری هەبێ دڵخوازی هەبێ. دلارا سڵاڤ و ڕێز ئەم گەلەک خۆشحاڵین کە تە دگەل مەی لە ئەڵمانیا تەتزانی لە کوردستان ژی خەڵک گەلەک تە ناس دکەن تە گەلەک خۆشەویستی لە جەم مە. زانی چەوات زانی؟ زانم براڤۆ. ئەنا چاوا زانم ئانا ئەڵمانیا زانم چەند حەبەی سلاڤ ددەین من و ئەز نابینم بەس عیلا من ئاور ورژ منت دبێژن ڤاڤر خەلکیش دەرد تناس دکن وان جا ئەژی بکێف دبم ji بەریە ئەوی زانم. ئەم گەلەک خۆشحاڵین ئیرۆ دگەل تە داخڤین دگەل پێشکەشڤانێکی گەلەک مەزنێمە لە ئەڵمانیایە. ڕاست. چاڤێ منی ئەڤە مامۆستا دلارا. دل بخوێنە بزانن چ دەبێژێ. دلارا تو چاوایی؟ ڕۆژ باش دلارا. باشی میت دلارا. باش. تو چ؟ ڕۆژ باش. Ez baş im. Hûn çawa ne? Spas Dilara tu gelekî şîrîn jî diyarî ha. Ez li di YouTubeê de pir li te temaşe dikim û bi rastî kêfa min jî tê bravo ku tu di vî emrî de vî karî dikî. Pir serbest î, relax î. Yanî rojnamevaneke gelekî modern î. Mît Dîlara bi almanî yanî li gel Dîlara. Renc jî li gel Renc heye. Programa wî li gel Renc heye. Mît Dîlara yanî mît, mît bi almanî yanî li gel bi Dîlara re. Dîlara tu çi dibêjî di wê programa xwe de? Tu dixwazî çi bêjî? Mesaja te çi ye? Eno ez Ez hey ez zaroka hez dikim ji çûkaniya xwe. Wexta ez biçûk bûm zaroka hez dikirim. Bes ez na ez mezin û mezin dibûm nas dikirim zarok muşkilê wan mezin e. Ji medreseyê nas dikirim, ji derve nas dikirim. Ja ja hingî ez dersê xwe elimîm ji bo ez wek wê bibim. Ja Radyo Vistewelle hat ji me re got, Te kari bi me re, te kari bi bi mêvana me bes em bi te re mukabelak çêkin. Min got çema naa. Ji du mukabelê ji min re gotin, dixwazi bi me re bişoxilim. Bes ez û cam me got naa. Li ber ku em hîn. Ez hîn gelkî biçûk im û ez hîn Almaniyam zeîf bû baş bû bes zeîf bû hepkî. Dersê xwe çêkirim bûm şatir ja cam telefonî wan kir got Dîlara cezib were bişuxile. Ji ez jî programa min Dîlara çêkirim bes programa a ji bo zarokan bes Mezin jî karin lê godar bikin lê nerin ser youtube ser radyo û ez mişkilê zaroka dibêjim û hella jî ji wan dibînim ji bo heyata wan baştir bibin. Belê yanî niha wextî tu programên xwe dike di çi babetan dane taybetî û ew dikarin zarok peywendiyan li gel te bikin ji bo ku tu bikaribe kêşeyên wan çareser bike? Ez baş fehm nekirim. Baş fehm nekirim. Dîlara min baş fehm nekir. Ne ez baş fehm nekirim. Min baş fehm nekir. Ew diyar her bi zimanê Almanî pêşkêş dike. Ich hab nicht gut verstanden. Ne tu dixwazî bêjî? Dîlara. Nicht verstanden, ja. Nicht verstanden. Belê. Ich habe nicht gut verstanden. Min baş fêm nekir yanî. Yanî ez tu zanî mebesta min çi ye, meqsed çi ye? Bernameca te xelk yan zarok bi taybetî dikarin telefona te bikin, behsa muşkileyên xwe ji te re bikin da tu bikaribe van kêşayan yan van muşkileyan hel bike, çareser bike. Erê karin bes ez programa min a Mitîlara musabaka keyî bes ev îja ne ji bo Elmanayî ji ber ku Elman umûrê wan baş e bes ê Rojava zarokê zarokê Rojava umûrê wan hîn ne baş e ji ber wî awê ev musabaka han bes ji bo ê Rojava ne ez ez ser feysa xwe jî reqema xwe danîm û ev çend heb ana telefonî min kirin bes ev lê hat Ja me got em bisekinînin û anha jî min tîla re çênakim bes ez ê devam bikim berê hebkî rojava şer kêm bibim ez ê dîsa programa xwe çêkim û ez ê musabeke dewam bikim dewam bikim bera yanî ana bera zarok kiş em bi men bin ez ê bi wan hîn bipeyivim ez ê bi wan musabeke çêkim û ez ê ji wan re diyariyek bişînim. Dîlara, te li ser rewşê wan zarokî rojawayê ke koçber bûne, rewşê wan hîç mewzû behs kiriye li ser rewşê wan? Hîç program çêkiriye? Erê belê belê çêkirim ser ser muzahir ber yanî muzahirê çêkirim sê cara ez ê hey dewam bikim gi muzahirê hebî ji bo Ji bo zarokê Rojava ji ber ku eyla min jî anha wir dimirin bê sûc, dimirin anha kîş û ez ser zaroka ez jî zarok im, ez jî dihesibim zarok in, ew jî zarok in. Yanî ferka min ji wan ferka min ji wan tune. Rast dibêjî. Û çend ew dimirin ev bûyî çend sal ez belkî bûyî deh sal jî ez hîn fehm nekirim ev hep Ji bo çi çêbûye? Çema zarok tên kuştin? Çema yanî ji bo çi? Dilara, Nûke medreseyê wan hemî hatiye qepatkirin, 300 hezar ji wan hemî koçber bûne, gelek zarok hene li vir. Te dizanî du, em gelek xemgîn im wan tişta digel te behs dekem tiştî nexweş e lê lazim e te jî bizanî te pêşkeşvanekî gelek bi nav û dengî. Du, li nav yekê ji wan kempê ke li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê paytextê Kurdistan ji bo wan vekiriye çar zarokan bi tenê koçber bûyne. Da ku bav digel wan nîne. Eger kesekî bikarê raportekî ji bo programê te çêbika li ser wan. Yek ji wan pênc salan e, yek ji wan heşt salan e, heft salan e, umrê wan wesa ye. Da ku bab da ku bav digel wan nîne. Bi tenê reviyane vir. Ez anha her tiştî zanim çi bi rojava çêdibe. Ez êvara êvara ez ez nikarim baş xew bikim ji ber ev herba bela sebeb. Ez gelkî ditirsim ana tiştek bi eyla min bibe tekrîben giş ana wirin û zarokê rojava gelkî guneh em bi wan re tên. Tiştek nekirîn û dişewitin, nigê wan jê dibin, dimirin û ez gelkî gunehên bi wan ditê û bes ez ê program jî ser vê jî çêkim û ez ê bêjim min ev zarok giş ferka wan tune bes zimanê wan ferk e û hew yanî zarok nihê wan tune heta mirov. Gunehê wan tune heta bimirin. Ez her tiştî zanim. Dilara, min tiştekî dixwest tiştekî bêjim. Ev kî alîkariya te dike tu ba yanî têma tu ji ku tînî, fikre ji ku tînî? Produser. Produserê te heye tune ye yan te hema kesek ji te re dibêje li ser vî tiştî terkîz bike yanî konsantrasyona te li ser wê yekê be yan Adviserê te hene ji bo helî wan muşkîlan. A tu bi kesî dişêwirî naşêwirî? Belê erê û ca min ne ji ca min ba nikarîbûm ca min dikim ca min fikra ji min re dibêjin ji ez ha fikrê dibêje ez kişî ja dibêjim halî xwe û xeletê min çê dibin ca min ji min re diselihînin û em tên radyo em wek tîmekî mezin in ê Elman in ew yanî min disewirînin û erê yanî ca min tîma me û ez em em dişoxilin yanî ser radyo Dîlara. Dîlara, xwendin û nivîsandina te bi kurdî çawa ye? Dikarî binivîsî, dikarî bixwînî? Xwendin yanî baş e, baş e me dikar bêj. Nivîsandin û erê nivîsandin heft yanî hîn lazim e. Derse kurdî tune li wir re, tune? Tune walla. Hendek welatan mamostaya taybet ji bo zarokên Kurd Hinek dabîn dikin ne? Li hinek baş tu li Stuttgart dimînî ne Dilara? Erê, erê. Li hinek bajarên din yên Almanya bi resmî bi fermî êdî dersê Kurdî jî didin, mamosteyên Kurdî jî hene. Lê tu zîrekî tê fêr bibî qet xema nexwe. Tu dikarî di nava hefteyekê de fêr bibî. Yanî ez niha li te dimeyzînim Dîlara tu zanî tu serê xwe dihejînî û henekan dikî û mîmîkên xwe û dikenî û û yanî ez dibêjim belkî tu 15 20 sal in bêjerî, spîkerî. Bi rastî ha. Ew ji kengî were tu ji kengî were pêşkêşkarî û bêjerî. Bravo ji te re Dilara. Spas gelkî spas. Yanî na ez dibêjim dil bixwîn bi rastî min ez dibêjim heyfa te ev qas sal in tu vî karî dikî tu wek Dilara nezîrekî. Umrê te dirêj be eger înşallah te te mezin bibî dexwazî çi core programekî çê bikey? Çi core programekî pêşkeş bikey? We kîjan pêşkeşkar hez dikey? Ez ê bes bera ev muşkilê Rojava berhebkî baş bibe. Ez ê vegirim programa min Dîlara û ez ê ez ê Radyo Vistevele ser programa wê vê carê ser ê zarokê Rojava ne. Wek beriyan ha got ez zanim her tiştî çi dibe. Wek beriyan ez gotim ez ez gunehên bi zaroka tê nikarim xew bikim zarokîş nefsa şîn lixwe tê wan naa. Bes ez ê her tiştî bêjim ser Radyo Vistevele û ez bi hêvî me ku Alman jî me fehm bikin û alî me bikin. Xwezî wela. Bes ez zanim wê alî me bikin, ez Almana nas dikim ew baş in, dê bi rehm in, wê alî Kurda bikin. Kurd namirin. Delara peyama te ji bo zarokên cîhanê çi ye û bi taybetî ji bo zarokên Rojavayê Kurdistanê? Ino ino ez baş fehm nekirim ino ez Mesaja te çi ye? Peyam peyam û mesaj weke hev in. Zarokên Rojavayê Kurdistanê. Dixwazî ji bo wan çi bêjî? Dixwaze çi ji wan re bêje? Ez ji wan dixwazim bêjim bera ji Erdogan netirsin. Erdogan na bi zaroka bikuj. Ev heqî wî tune. Bes em Kurd em Gelkî batil in. Em ê em ê heqê xwe bibin. Engê Erdogan ana gişa bikuje Serêkaniyê nakeve, Rojava nakeve, Kurdistan nakeve, Efrîn nakeve. Wele engê xelkî ji bimirin bes ew namirin. Rojava namirin. Be engê xelkî ji bimirin Rojava namirin. Em ji Erdogan natirsin. Kê lazim be em ê em ê sevaşê bikin. Bi zarok jî. Bes em namirin. Lê çima em Kurd in. Ge em dimirin em derencem cennetê bes Erdogan ge rojkê bê û bimrê wê her cehennemê ciyê her cinnetê. Bera ana zaroka dibêjim bera netirsin bera ji Erdogan netirsin û ge birînê we çêbû batel bi nemrin û ahwa. Bieyşin zarokê we bere çê ji bo Erdogan bivîne zarok ê hewilan wan bikuje wana mezin bûn û zarokê wan jî çêbû. Bere nas bike Kurd mezintir dibin. Herke Erdogan li me dikin Kurd mezintir dibin. Dilara tu temen dirêj bî bi rastî. Tu her serkeftî bî. Dixwazî bibî dema pêş te her bibî spîker yan dixwazî mezin bûyî karekî din bikî? Ana baş nizanim bes belkî ez ez xwazim belkî ez xwazim bibim Diktora tecmîlê. Diktora tecmîlê? Seher. Te bo xwe gelek ciwanî dizanî. Tu gelekî xweşikî tê pêwîstiya te bi tej dixwazî kê tecmîl bikî se Dilara. Ha. Tê kê tecmîl bikî? Nizam. Dilara te gelek ciwanî, peyvên te gelek bihêz e, te pêşkeşvanekî gelek bi nav û dengî. Em paşî her vîdeoyekî te bibînim li YouTubeê xwedê ez denerim. Ez gelek xweşhal im ke zarokên Kurd wesa pêşkeftiye li nav mecalê mîdyayê bi taybet li Elmanyayê. Ez gelek ciwan Kurdî diaxivîne. Lê nivîsandin jî lazim e pîçek zêdetir xwe hîlak bikîne. Pêşbirka ke. Kake ez ê rojkê bên cem we ez ê wir bielimim. Were. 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 Em ê pêşwaziyek germ ji te re bikin. Pêşwaziya ke tê xweş dikin. Em merasîm her sê tên pêşiya te, hevalê me tên pêşiya te. Li Rûdawê. Tu belkî nizanî Dilara. Tu nizanî hemû kesên ku di Rûdawê de kar dikin te nas dikin, ji te hez dikin û kêf dikê ne? Kêfa te li cî ye. Û tê werî tê were dixwazî di Rûdawê de kar bikî, were carekê di Rûdawê de tiştê xwe pêşkêş bike. Radyoyeke me gelekî baş heye Dilara. Radyoya Rûdawê gelekî modern e, gelekî tê tem guhdarkirin. Ya hûn dixwazin ez ê cem we jî bişuxilim. Bravo. Were bişuxile, were li cihê me program pêşkêş bike. Instagramê te heye? Paşî em te follow dikîn, na? Ekîd. Dilara pêşbirk pêşbirkeke wê hebû Seher. Belê parça vîdeoyekî di derbarê bernameyê wê li ser mijara Rojavayê Kurdistanê û zarokên wê. Pêşbirk zanî çi ye? Musabeqe. Musabeqe. Peyam yanî mesaj. Seher got peyam te baş fêm nekir. Mesaj. Nama ye, mesaj e. Gleich wie Nachricht. Wenn du jemanden nach eine Nachricht schicken, ja? Das Ja. heißt Peyam in Kurdisch. Okay, aber wem soll ich jetzt eine Nachricht schicken? Das habe ich jetzt nicht verstanden. Nein, wenn jemand Çi zu got? dir was schickt oder was schick, schicken willen, wollen. Ja, Okay. Dilara. ja. Çi namê Em behsa çi pêşbirka dikin? wê Ma hoş tiştek pêşbirka wê nîne. temaşa temaşa bikin. Çi? Pêşbirk Kirin. musabeqa hazir e musabeqa Dilara a ku çêkiribû. Di radyo de Dilara di radyo de te musabeqeyek çêkiribû. Erê, Ne? erê, erê bes ana wek wek gotîbûm ino etlê hat ja min got Bera musabika ana bê yanî bisekine ciyê xwe de û bera hevkî ev dirûmê rojava baş bibe her hevkî kêm bibe ez erim roj ez erim mitdîlara radyo Wistebelê û ez ê musabika ji bo ê zarokê rojava çêkim ez ji wan re hediya bişînim çi bixwazim ez ji wan re bişînim. Ê ka em temaşe bikin binê ka Lê binêre, niha em ê hinekî ji wê musabeqa te di Rûdawê de derxînin. Berê Almanya herbik gelkî mezin hebû, zarok dimirin, jin dimirin, bes ana Almanya gelkî xweşik e. Çima Alman teslîm nebûn? Almanya gelkî xweşik kirin, kirin wek cîneteke. Bes netirsin, sibê wê rojkê bê, em ê welatê xwe ji Almanya xweşiktir bikin, em ê bikin wek cennetê. Di programa min Mit Dîlara em ê musabeqa ku ji bo zaroka çêkin. Musabeqa me awa yî, ez ê ji zaroka pirsa bipirsim, hûn ê cewabê bidê min, ku cewabê we rast be, em ê hediye ji we bişînin ber mala we. Ev rekema ser. şaşê derketiye a radyoyê. Hûn karin bi min re bipeyivin li ser vê reqemê. Ji bîr nekin her rojê çarşemê. Ji bîr nekin her rojê çarşemê. Delara weke ku diyar tu gelek çalakî di programa xwe de bi rastî gelekî cihekî balkêş e ji ma re. Balkêş ez çawa bim ez bêjim tê nake Balkêş dizane yani gelek interesant. Yani te dilê me wisa te dilê me ji cihê xwe rakir. Gelekî xweş bû. Em hêvîdar in tu her berdewam be di programa xwe de û her serkeftî be di karê xwe de. Bi rastî em jî gelekî kêfxweş bûn ku îro tu li gel me beşdarî. Ez jî gelkî kêfxweş bûm, gelkî spas. Rojekî xweş. Em carekên dî spasiya te dikeyn. Umrê te dirêj be, te sax bî, her bimênî. Mesaca te gelek ciwan bû. Te bo xwe jî gelek ciwan î, zarokekî kurdî gelek şîrîn î. Peyvên te gelek ciwan bû. Baveriya te bi xwe gelek Balkêş bû her bimênî te pêşkêşvanekî mezin debî eger bûye diktorî tecmîl jî ez bawer dekem te gelek serkeftî dibî. Û ez bêjim bila karê xwe û pêşkêşkariyê nehêle çimkî diyar e gelekî serkeftî ye di karê xwe de. Her du kar bi hev re bike. Rast e. Dikarî diktorî ciwankarî bî jî dikarî pêşgeşvan bî jî. Gelek hene tu zanî li Almanya hem diktor in hem jî spîkerên radyo û televîzyonan in. Gelekî meşhûr in jî. Spas Dilara her hebî. Rojekî xweş, silav ji bo prodûserê te, ji bo stavê te li radyo. Xwe hafîz rojekî xweş Dilara Mihemed pişkuşkareke biçûk spas ku tu li gel me bûyî ji Almanya. Bas xweş.